Leyla Qasim di tarîtiya zilmê de bû tîrêjeke azadiyê û navê wê di dîroka têkoşîna Kurdistanê de nemir bûye. Ew di temeneke biçûk de lê bi îradeyeke bihêz ber bi benê sîdarê ve meşiya lê dest ji têkoşîna li dijî rejîma Be'sê berneda. Piştê xwe jî nav û şopa xwe nemir kir û her jî têkoşîna li ser navê dewam dike. Leyla Qasim yekem jina Kurd e ku bi destê dagirkerên Kurdistanê hat darvekirin. Leyla di sala 1952 yan de li gundê Bamîlê yê navçeya Xaneqîn a Diyala di nava malbatekî Kurd û welatparêz de çavên xwe li jiyanê vekir. Leyla dibistana seretayî û navîn li Xaneqînê qedand. Bi temenê zarokatî Leyla zilm û zordariya rejîma Be'sê ya li ser gelê Kurd dibînê û bi vê yekê hestên azadîxwazî, xebat û tekoşînê bi wê re pêş dikeve. Di sala 1971 an de beşê civaknasiyê li Koleja Adab ya Bexdayê qezenc dike. Leyla sala 1980 an bi rêya birayê xwe Selam Qasim cihê xwe di rêzên Yekîtiya Xwendekarên Kurdistanê de digire. Herî zêde jî Leyla li dijî zagona mafê jinê binpê dikir radiwestiya. Li gel berfirehbûna şerên di sala 1974 an de dezgehên sîxurtî yên rejîma Be'sê bê navber kesayetên Kurd yek bi yek dişopan. 28 Nîsana 1974 an Leyla Qasim li gel çar hevalên xwe di encama operasyonekî berfireh a hêzên leşkerî ya rejîma Bexdayê de hatin binçavkirin. Dema Leyla di bin çavdêriya îstixbarata dewletê de bû, bi cesaret bersiva pirsiyarên rayedarên dewletê dida û di dadgehê de li rûyê hakimê Be'sê nêrî û bi dengekî bilind got, Min bikujin, lê vê rastiyê jî bizanin ku bi kuştina min bi hezaran Kurd dê ji xewa giran şiyar bibin. Ez pir kêfxweş im ku bi serfirazî û di rêya azadiya Kurdistanê de canê xwe feda dikim. Dozdehê Gulana 1974 an de Leyla Qasim bê ku bibin dadgeha qanûnî bi cilên wê yên Kurdî tevî hevalên wê ew bi dar ve dikin. Leyla bi serbilindî diçê berdarê sîdarê û bi dengekî bilind peyva Kurdistanê qîr dike. Bi vê yekê tekoşîna Leyla Qasim ji tevahî jinên Kurd û gelê xwe re dibe mînaka berxwedanê. Leyla li goristana Geliyê Selma ê li bajarê Necaf li dûrî war û malbatê xwe hat oxirkirin. Li ser şopa Leyla Qasim bi sedan jin navê wê rakirin û berxwedan û tekoşîna wê didomînin. Fermandariya Operasyonên Hevbeş ya Iraqê di derbarê îdiayên hebûna bargeheke leşkerî ya Îsraîlê di nava xaka Iraqê de daxuyanî da. Fermandariyê diyar kir ku ew bi hûrgulî li daxuyanî û nûçeyên hebûna hêzeke bêdestûr li ser axa Iraqê li Çola Kerbela dişopînin. Di daxuyaniyê de hat gotin, Ev mijar peywendiya xwe bi bûyera pêncî Adara 2026 an re heye. Dema hêzeke ewlehiya Iraqê operasyonek li dar dixist, rûbirûyê hêzekî ku bi helîkopterê daketibû xwarê bûn. Hat eşkerekirin ku piştî hêzên Iraqê nêzî wî cihî bûn û derdora wê girtin, ew hêz neçar ma xwe vekişîne. Fermandariya Operasyonên Hevbeş ya Iraqê Got, Em piştrast dikin tu bargeheke yan jî hêzeke bê destûr ji wê demê ta îro li wir cihek nîne. Li aliyê din çapemeniya Iraqê eşkere kir ku îro Serfermandarê Artêşa Iraqê Ebdul Emîr Yalray li gel şandeyeke leşkerî bi helîkopterê serdana deverê kir.